Şandeyeke Alman a tenduristiyê ji 29ê meha Gulanê ve serdana him nexweşxane û him jî klînîkên bajarê Dêrikê û Qamişloyê dike. Şandeya ku ji heşt kesan pêk tê îro serdana nexweşxaneya Dil û Çav a li bajarê Qamişloyê kir. Li gor wan piştgiriyê bidin, yanî armanca wan a sereke ev e, piştgiriyê bidin sektora tenduristiyê ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hewl bidin wê sektorê bi pêş bixînin. Bi rastî va demê em hatine ji roja 29ê mehê pênc ta îro me zor cî dîtin, me zor nexweşxana serdem kir, me zor xelkê me jî me dîtin û nexweşxana û kampê a penebera û awara me zor dîtin. Me hemî ev taybet nexweşxanê Dêrikê, nexweşxanê Wetanî li li nexweşxanê gel li Qamişlo û nexweşxaneyan din û niha jî me serdana Heyva Sûrî Kurdî kir û nexweşxanê Dil û Çav kir û hîn ê girîng jî me nexweşxanê nexweşxanê konseyan ê kanseyan ê seratana me ava kir. Lê vê carê şand hatiye ku dostaniyê partnership li gel Wezaretê Avakirinê Elmanya û li gel nexweşxanê Rojava werin avakirin. Di rojên pêşî de em li bajarê Dêrikê bûn, me serdana nexweşxane û klînkeyê wê kirin da ku binêrin çi pêwîstiyên tenduristî jêr gerek in. Her wiha em hatin bajarê Qamişlo jî, me serdana nexweşxaneya Penceşêr û hemû nexweşxaneyên din jî kirin. Me dît ku pêwîstiya tenduristî ji wan re divê û em ê hewl bidin ku alîkariyan ji wan re pêşkêş bikin.